وزیرên derve û nûnerên herî ji welatên Misir û Fransa, Almanya, Urdun, Siûdî, Brîtanya û Amerîka piştî civîna xwe ya duh li Washingtona paytexta Amerîka daxuyaniyek belav kirin. Di wê daxuyaniyê de hatiye ku ew ji bo berdewamiya piştevaniya karê Netewên Yekgirtî ji bo pêkanîna çareseriyeke siyasî ji milmilaniya Sûriyê re li ser bingeha biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254 civiyan. Di berdewamiya wê daxuyaniyê de hatiye ku ew dibînin ku tu çareseriyek leşkerî ji Sûriyê re nîne. Ji ber wê yekê pêwîsteka bêhtir heye ji bo diplomatkariyê û vîna siyasiya navdewletî ji bo bidawî anîna milmilaniyê li Sûriyê û sivikirina azarên berdewam yên Sûriyê. Tekeskirin bi tundtirîn riste ku ew ê hewl didin cêgiriya deverê têk bidin yan berê xwe didin çareseriyeke leşkerî ser nakevin. Tenê wê metirsiya bêhtirkirina vêxistina agirekî mezintir li deverê durist bikin. Ew jî ji aliyê xwe de roj din li ser bêhtiriya kar û pêşveçûn ji bo çareseriyeke siyasî rêkefti li gel biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254. Wan heft welatan piştevaniya xwe ji Netewên Yekgirtî û karê şandeyê Netewên Yekgirtî taybet bi Sûriyê Geir Pedersen nû kirin û tekeskirin li ser destberdana bi tamamî û eşkere ji Emîndarê Giştî Netewên Yekgirtî û Encûmena Ewlehiya Navdewletî ji bo Ofîsa Şandeyê Taybet ji bo Sûriyê ji bo pêşveçûn berevpêkanîna wan ermancan û handina hemû aliyan lê ser tevlîbûn bi awayê pêwîst ji bo bidawî anîna milmilaniyê li Sûriyê.